Slav Kurdî Hezno. Ez Usuf Baxtewar. Li Kurdîxana Akademiyê yek ji mamosteyên Kurdî me. Min beşa zimana edebiyata Kurdî li zanînga Mêrdînar Tuqliyê xwend. Ez li Kurdîxana Akademiyê ji bo mezinan dersên Zaraveya Kurdiya Kurmancî didim. Li Kurdîxana Akademiyê ji bo mezinan û Kurdiya xiveran du kursê me sereke hene. Yek jê Kurdîzan asta bingehîn. Kursa Kurdîzan asta bingehîn çi ye? Kurdîzan asta bingehîn ji bo Kurdiya xiveran. Yani ew kesên ku Kurdî dizanin biaxivin. Lê xwendin û nivîsandina wan ya Kurdî tuneyîn. û her wiha alfabeya Kurdî ya Latînî nizanin. Ev kursa me ew ê 2 meha bidome. Piştî vê kursa bingehek xurt ji bo xwendin û nivîsandina Kurdî em ê bi hev ribavêjin. û êdî em ê bikaribin pirtûkên Kurdî, çîrokên Kurdî, romanên Kurdî bixwînin. Kursa me diyem ji bo mezinan. Kurdîzan asta yekem. Ev kurs jî dîsa ji bo Kurdiya xiveran e. û her wiha ji bo ew kesên ku bingehek wanî xurt ya xwendin û nivîsandina Kurdî heye. Di vê kursê em ê bi hev re rêziman û rastnivîsa Kurdî fêr bibin. Vê kursa me jî ew ê 3 meha bidome. Piştî vê kursa di warê kurmancî de em ê bi hev re gelek kêmasiya xwe temam bikin. Ji dersên Kurdîxana Akademiyê nemînin. Em li benda we ne.